Dem baş bînerên hêja Xoş TV di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve behsa serbora şairekî yan jî nivîserekî yan jî romannivîsekî bikin. Mêvanê me yê vê xelekê nivîser û vekoler Cemîl Şîrazî ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî. Zor spas bo vê delîvê û vê mêvandariyê. Spasiya te dikim dubare. Berêz wextê em behsê vekolînê bikin yan jî vekolîna edebî te çi rêbaz hene yan jî tu çi rêbazên zanistî bi kar tînî di vekolînên xwe de? Helbet her kesekî dibîtin hizrek hebîtin her destpêkê wextê dest bidê her çende destpêkê ku dibên min wextê dest bi nivîsînê kirî bît pitiriya berhemê min berhem têkisêt folklorî bûye wek komkirin bûye. Digel hindê jî hindek çîrok heke ez ez xwe wekî çîrok û dayêner wekî ya ku dibên min pertûkek poste wekî poste belave jî kiribîtin lê çêbîtin di astekê gelekî bi hêz de nebît. Piştî hingê ew tiştê gelek hizira min hatiye ser ne bes komkirina folklorê em wek têkil ser rastîn. Ev folklore pêtêfî bi helişkaftinê ye, bi vekolînê ye. Li vê re min her destpêkê gelekî vekolînê yê destpêkê hindek babet Ser çîrokê ve kûlan kirin, meselen kesayetî çîrokê de, rolê afretê çîrokê de, boçî merc çîrokê de. Ev min hindek hizir bûn hebûn. Yan dîsa ve ez hatim min hindek vekolîn herme kirin, meselen rêbaza morfolojiyê bi ropî me li ew rêbaza hel ser çîvonoka kurdî kar înan. Kanê çend ya gunca gel çîvonoka me erê dikevîte. Zengîniyayê dewlemendiya me ewê beramberî çîvanoka cîhanî ast heye yan nîne. Teb'an van vekolînê tenê me gelek girîngî daye. Piştî hingê rêbazê evê vekolînê min gelek girîngî da folklorî di barê pitir tiştê bêje ev folklorê henê jî bîte layekî dîrokî. Yanî wextê tu çe nav layê dîrokî de vekolînê ser bikey ve ji her berhemekê folklorî bîtin. Çi heyranok bîtin, çi çîrok bît, çîvanok bît, stran bît ev henê hemî pêtivî çi ye? Pêtivî vekolînê tîr e, wê kîr e. Her çend ev e ku bên bîtin em neşên gelek kir em xwe pesna xwe nekin bêjin em hindet serkeftî ne di vekolîneka hindeya zanistî me kir bîtin lê wek devera behdînan bawerim şehadaya gelek biradera jî yanî ku pitirî yê şemî û pitir girîngî daye vê ez bûme. Min gelekî girîngî daye 4-5 pertûk min hene vê gavê hemî vekolîn in. Ev vekolînê te di warê folklorî de cuda cuda ne de. Her yekê ji wan jê heke tu bixînî, dê bînî dewlemendekî mezin ya tê de heye, dê bîte kilîlkek yan dergeh vekirinek çûna nav dergeh jûrekê de ku gelek babetê dî bi xwe vedigirî. Bo nimûne wextên tên behsê sal û xet heyranokê de bikeyn. Yanî rastî heyranokê eger tu bêyî wek vekolîn dest pê bikeyî her her babetekê tu Nav û nîşanekî bo hilbijêrî bike vekolîn dê şê pertûkekê du pertûka li ser berhev key. Ev pertûka te kengê amade kiriye? Ev e li teqrîben 2006 heftê yekê tê nivê ser şweşanê tu hebû min çop kirî jî. Wek hizir min wextê berxwe de min her çende min heyran û gelek kom kiribûn lê min bi xwe wek berhem çop nekir. Ew min kom kirî jî min dane hende biraderê di wekî Edîp Abdullah Reşevoy gel pertûka xwe çop kirin. Lê min hizir tindê de kir çinkî heyranekî pitirî xira soloxet wesef yan pesin tê de heye û pesin jî gelek law bi xwe vedigirî. Yanî pesin wextê tu tê soloxet behs key soloxetê ciwaniya dêmê kur û kiç her du kê tê de bejn û bal her du kê tê gelek tê de diketin. Baş e Seyda. Xewla kar û kukê wan a, zêr û zînetê wan a. Efû tu çawa dişê yanî xwe bêlayen biket yan jî tu dişê mewdûî bît Çunkî ev e yanî dibêjinê emanetek e. Emaneteka zanistî ye, emaneta ilmî ye. Yanî tu çend yê bêlayenî wextê tu va vekolîna çê diket û tu dinivîsî. Bawer bike ez dibêjim nizanim yanî ev e dibên pişedê biraderên me jî hemî pitir dizanin. Yanî bêlayenî min gelek di vê re de ez gelekî azad im. Yanî çi îdeolojiya ez ne girêdayî me. Ne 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 behsî îdeolojiya dikim. Heta vê jî ez zanim vê jî bêlayenî xwe ji wê re yanî ke te Heke tu bi îdeolojiyekê jî vegirî tu yê bêlayen nînî wê gavê. Xwe li wê rê jî heger tu yê miqeyed bî girêdayî bî bi îdeolojiyekê ve manê tu wê gavê di nivîsîna dî jî tu yê bêlayen nabî. Çimkî îhtimal e dê gelek tişta sinorekî bo te danî çinê tu li vê re derbas bibî. Yanî heke tu tiştekî heyran dikî meselen Saroxet îhtimal e yanî bo gelek biradera bi wan tiştekî xerîb bûye min ev e vekolîn kiriye. Boçî elesas dibên tu wek mirovekî mutedeyîn ço te berhemekê wisa nivîsiye. Ê pes wextê tu tê an tu vê di vî babetê her neve lê nevekolî yan wextê te lê vekola wextê te behsê soloxetê kir her tiştekê ciwaniya dêmê kiçik kurê ewê dî bejn û bolê ewê dî bîtin tu mecbûr î an tu vê di behs bike yan tu vê tema tu her destpêkî wê hizirê neke. Lewanekê bêlayanî min di berhemê di xwe de ye hey ez ê şiyam heta radekê baş ku dibên azadiya xwe. Derbirînê bişên. Seyda te hindek berhem hene li ser efsanê kurdî jî ane. Te yanî li ser efsanê jî tu gelekî yê rawestiyayê û te xwe mijîl kiriye û te xwe westandiye da ku tu hindek vekolîn li ser efsanên kurdî çêke. Baş e, pirsyara min ev ye. Tu çawa çûye di nav ev van buwara de? Yanî çi bû hokar, çi bû dafeê te, çi bû tu biçiye nava van babetên piçekî yanî giran in? Destpêkê min min wekî li destpêkê jî gotî pitir destpêkê 4-5 pertûkek me çop kirin gihandine çopê hemî têkisên folklorî bûn û yê min jî hemî berhemê çîrok û çîvanok bûn. Ev efsane bûn û çîrokên me bûn. Yani her 4-5 berhemê wek têkis min kom kirîn jî ku min belave kirîn û çop kirîn çîrok û çîvanok bûn. Li vê re gelek jêderê biyanî wextê me dixwandin govara de rojnama de me berex dayê yanî hevpişkiyeke gelek peywendiyeke navbera çîvanoka me Efsana me ya cîhanî de ye hey. Ev e bû palderek ez hêzê tu rê de bikim wekî wan hindek hindek vekolîna bikin ayê çîvanoka me, efsana me, çîroka me çend ya dewlemend e. Çend tişt şey berawird ke gel ya cîhanî û çi peywendî gelek heye. Taban vê re bûne eger mesela min gelek babet nivîsan rûrê mesela kesayetê afretê çîrokê û çîvanokê de. Eger bû çi merc gele cure çîrokê de hatiye bi kar înanê, kesayetiyê serekî tu wêrê de çi ne? Wekî me berî nike jî gotî şirovekirina biropî geleka giring e bo çîvanoka me. Evê li wextê tu tê çîrokekê têxet bin vê şirovekirina biropî ku ew 31 xalê rêbaza biropî ne yê cîhanî ne. Her çende gelek biraderên me li deverê rexne li destpêkê li me girt ku naçêbîtin tu çîvanoka kurdî evrike bêxet bin vêre ve lê piştî me vekolîn ser kirî Wekû bê me bersivê rexnê di xwe de bi wan diyar bû ku ev rêbaza henê ya gunca ye. Çimkî ne me bi tenê ke Doktora Nebîla Îbrahîm jî istora erebî jî da ev henê di xirafayê de gelek bi kar înay. Çendîn ev istorê erebiyê têxistîne bin vê menhecê henê ve û gelek nivîserê Paşa li gor li gor boçûna cenabê te yanî efsane yan jî xurafe çend tu tişê mifayê jî bînî di edebê de. Helbet heke tu vêga bise heke pitirîya nivîserê me wek hûzanvan, wek çîroknivîs yanî gelek cûr êşiyoy mifoş kesayetê to nebgîtin, rolê gelek cûr dibînî rol yanî yan hindek rîdanê her van çîroka van efsanê tenê wergîtîn, tu romana xwe de bikarînî, çîroka xwe de bikarînî, nav hûzana xwe de gelek cûr dibînî van ew ê dê dikete hêma dikete remz tu hûzana xwe de bi kar tînî din. Yanî mifo wergirtin bi bawer im ev ev hûzanvanên me ew ê tu heke gelek şerezî di barê folklorî di van bara de hebîtin, Tu seke hûzana wî, çîroka wî, romana wî dibînî gelek û dewlemend e çimkî gelek mifa şiwana wergirtiye. Şiya gelek hêmaya, gelek rimûza, gelek wê diya ji vê çîrokê wergît, ji vê cewê dî wergît û û berdewam jî dimînî din. Yanî ev berdewam tête dubarekirin û sêbarekirin û nivîserê me bila her çende nivîsînê wî dohênan jî bî bes dohênan ew e wextê tu bişê tiştekî ev e nîkeye ve pirikeka nî. Yanî tu cilkekî nî bikeye ber. Ne hema bes bê, hema wek têkist wergirî xelas. Ew ê şareze, ew ê zîrekê bişêt evrikê bişêtin çîrokekê, çîvanokeke berî hezar sala, 2000 sala hat bîtin, 3000 sala hat bîte vegayê ranê, tu pirêkeke dahênan niyotiyekî tu wê de bike eve. Yan tu mifayê şirêdanê tu wergirî, tu kesayetê tu piraniya jê derê te ji kî ve tu tînît? Yanî tu meslerê xwe ji kî ve tînît? Ser çavkaniyê xwe tu ji kî ve tînît? Xwedê min taban pitiriyê jêderê me belkê ku dibên jêderê erebî bûne çimkî vê dimayekê me gelek jêderê şinîka dest pê kiriye ku dibên wek kurdî hindek veguhestîne û tê dîne. Lê her çi nebîtin ev rojhilat nasê kurd gelek me mifayê jî wergirtî wekî Mîno Roskî, wekî Vasîl Nîktînî, wekî Tûma Ozboz, wekî Mîcer Noêlî evê tatîn ku dibên seredana Kurdistanê kirî û hatî çendîn pertûk ser Ev rojhilatnasên ser Kurdan nivîsîn. Ser Kurdan nivîsî bes wextê tê ser Kurdan nivîsî din gel ser çi nivîsî ser rewşt û tîtala nivîsî ser dîroka wan nivîsî ser edebiyata wan nivîsî ser her tiştekê bi Kurda ve girêdayî ya nivîsî yê behs kirî îzan wê wextê tu tê tu vekolînekê tu tê tu şê gele foyê şana bibînî wî çawa behsê çîrokê kiriye çawa behsê edebiyatê kiriye çawa behsê adet û teqalîd yanî rewşt û tîtalên miletê Kurd kirine Ev ê tenê hemî bîte yanî tu çê wek jêder min xwe jê wergirî. Baş e gem pirsyarê ji te bikin wekî vekolerekî. Yanî tu dibêjî bo kurda pena birine ber remza û sîmpola û hîma. Her ji kevn aya tirs bû yan jî mijewiyet bû yan jî çi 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 gerekî dîtir hebû. Helbet hêma ne bes bo kurda bi tenê, eger tu bêyî dîroka hemî mileta netewe bixînî, Wekî ço pertûka me Remzê Morî me gelek rûnkirin ser daye. Were Yûnaniya, were Sûmeriya, were Oşûriya, were her vê re were. Dê bînî vana xira mor wekî hêma, wekî remisiyê bi kar înay. Boçî bi kar înoye? Geleka ji wan wekî xwedawendê bi kar înoy. Ev marê hene wekî xwedawendê hatiye bi kar îne yan wek marî hatiye bi kar îne wekî Sûmeriya wekî Yûnaniya me behs kirî tu yê de bûye hêmayê saxlemiyê. Çunkî ev marê hene ku dibên bi van rêkê tenê şiyaye nesaxa mirov heta ihtimalê mirî yê wesa gihandî ku yê sax kirî nebe û heta vê gavê ev ev li ser dê bînî ser dermanxanên me jî ev hêmayê dumara dor ew ê dekî yanî ev zivrê Yûnaniya wergirtî yê Sûmeriya wergirtî yanî bûye vêca berdewam miletê me jî çofwana kiriye yanî şiyaye gelek cara van tişt bikete simbilek bi xwe bikete hêmayek vêca ihtimala ez tiştên bêjim me de gelek cara tirs jî bûye yanî ne hema illa hemî heta kiribîte xwedawend jî wextê kiribîte xwedawend jî dibîtin egerek hebûye Ji tirsekê welê kirî. Û heger bên sekine di Quranê de wextê behsê çîroka Mûsa pêxemberî Fîrewnî diketin bû me gelek diyar diketin. Wextê Fîrewn têt û sihrbendê xwe tînî tu divêtin. Xwe heta te behsê vapora Nûhî kiriye û te behsê Gilgamêş. Belê. Taban vê re xira di her babetekê ku peywendî morî ve me hemiyê di behs kirîn. Yanî wek efsanet, wekî di edyana de ku çawa behs kiriye, wekî di bîr û bawera de, wekî di nav mileta de taban evê te hemî pêtivî şirovekirinên mezin in. Her çende ku dibên me hindek babetê destpêkiyê di behs kirîn, her yek ji wan a pêtivî vekolîneke di kîr û dîr e. Bes evê me behs kirîn jî meselen mor evrike ser dergehê laleşê bo çi heye wextê tu çiye laleşê dê morê reş bînî. Taban tu bînî du eger hene yek Ev şêx pîrmendê heye wan e ku dibêjîtin teslîma marî destê wî daye û her sal biharê li gunda digerîtin û evê mar pê ve dide yanî ev bûye sîmbolek ya duê jî wextê tîfana Nûhê rabû li dîw çimkî gelek efsane li ser hene du sê bûçûn hene êk ew dibê ser çiyê cûdî dana êk dêdin wek êzidî dibêjin deverê me dike dibêjît wextê binê sefînê evê papûra henê kevrekî ketî kom bûyî mar dibêjîte Nûhî eger eger tu dê bes we'dekê daya min ku tu xîna mirova bidaya min ez dê te heweş ku we nekem popura ov tijî bît û pête xendiqînê. Taban li vê re mo eve henî bûye egerek heta vê gavê dibînî laleşê dibît bûye simbilê hindî ev morê hebûye remz ber dergehê wê. Berdewam evê hatî wekî di hêseke çîroka Adem û Hewayê de ka çawa mar çiye çîte di biheştê de û Hewayê di ser de bet ku şwê dora he bixûtin û bûye egerekê wê dî heta piştîngê Xwedê Viya eger hene ku çunkî hewet ser de birê Adem wî dest û pê kirine zikî de yanî ev wek efsaneyê hatî. Di hêsehkê Gilgamêş de dîsa ve wextê wê henê çîl giyayê nemiriyê digerîtin. Piştî giyayê bi dest xwe têxit û li cihekî xwe dirêj diketin û do bêhna xwe bi det mortê wî giyayê jê dizîtin. Yanî di berê xwedê berdewam ev morê henê dê çî gelek ser efsanetî Yûnanî dîsa ve sehkê gelek efsanetên behsê peywendiya navbera morî û Hindek balefira de diketin şiwana meselen qûrke ev nesir dibêjinê. Ku çawa mar li bin darekê hêlînê çi dike tu tişkê dixwe tê dike tê de û ew qûrkê hejî tê ser wê dorê hêlîna xwe çi dike tişkê dixwe dikete tê de lê di mohêkê mar çi tişkê tu yê dixwe tu dibîte peywendek xiyanet ev li mabêna wan çi dibîte duşminkarî peyda dibît. Muhîm ev ê te dê sekê yanî qonax bi qonaxê wek efsane wek bîr û bawer yê peyda bûyî û her yê berdewam bûyî. Milet bo miletî yê tu wergirtîn. Baş e Seyda Cemîl. Nokeyek em behsê tewerekî dî bikin. Pertûkxana Kurdî. Yanî ev roke pertûkxana Kurdî çend pêdivî ji pêdivî va corê vekolînan e? Guman tê de nîne. Ev rike pertûkxana me ya Kurdî gelek çinkî hêşta ya ya lawaz e di vî biwarê henê de û gelek ya pêdivî ye. Heger qonaxekê her çende gelek folklorê xwe me ji dest da, Qonaxê dibûrî re ji dest çû, hek pîremêrek û pîrejinekê çûyî çantek yan parzînekê vî berhemê het gel xwe winda kir. Lê heta radekê jî ev ê hêmayê jî ku dibên em şên bijîn tiştekê gelek Zêde te guman heye ku metirsiyek heye li ser ser folklorê kurd? Helbet ya ya bûyî ya çûyî jî gelek tiştê çûyî êdî tu nazivirî deve çimkî hindek qonax çêbûn me ew ew palder nebûne ku hindek lijnê taybetmend bin vî karî re bin. Ev tiştê hatiye kirinê ji li devera Behedîna Eşîn bêj me te 98 sadê hemî karê take kesî bûye. Yanî kesê wekî min yê tu rabûyîn dibîtin renca xwe, zehmeta xwe hemî yê xisetwî barî de. Çimkî her kesek ev ke pêtivî jiyarê jî heye. Kes kes piştevaniya te nake diqet. Yanî nîne ku heta vê gavê wek dezgeh pişt tiştê piştevanî li me kirî çi ye wekî Enstîtû Keleporî Kurd 4-5 pertûkê dibû me çop kirîn lê ew ê te wextê çop kiribî jî ku dibên Tiştekê me yê doye vê hemû bes bihête çopkirinê belave bîtin. Emo beramberî wê çend zehmet doye me çend erê heqê şoye heqê zehmet û vî nivî ser hêvde tê vê şev û roj digerîtin û li gundo digerît û li defê hev defê helbet eve nebûye. Yanî nivîserê Kurd. Hemî dema axivna ku mamoste Hecî Caferî li bîra min dibêj eger te divêtin it mala te de kurya mişkî or nekevîtin di folklorî kom ke. Yanî rastî axivna ku geleka ciwan e. Mana eger tu vî karê herabî wê govê dergehê jiyarê nîne. Bes ev ke xizmeteke tu mecbûr î ev ke ez nekem û tu neke yêdî neke ev berheme dê çi lê din berev berzebûnê çî din. Seyda em behsê serbora te bikin, te maşallah te serboreka dîr û dirêj heye di di biwarê vekolînê û û çîrokê û û heta domahîkê. Sih sal e teqrîben tu sih sal e tu. Tu poş 86ê were yanî min destpêka min e nivîsînê bûye. 86ê were. 86ê her çend e 84ê wextê em hotîn bûyne Qutubîl Umedê. Em çên wisa wekî panoramakî em berhemê te êk êke tu bû me bêjî. Taban hindek de berhemên min evît her çendek dibîn ney destpêkê ne. Ev me got wek poste hindek çîrokên min e dohênan in eger her çendek dibên Defende biradere ne ne tu o jî dibin muhîm bes hinde cara hizir dê bû te hêtin dê tu wê hizirê he nivêsî. Dê nivêsînek jê derkevê ca çîrok bît, hozan bît, pexşan bît muhîm hindek tiştê serê te de Eve çîrok e. Eve çîrok e. Kurte çîrok e. Eve demnasîn gundên mezin a de taban vekolîneka geleka dîr û dirêj e di mêjiyê salname hemiya de hemî salnamê cîhanî û peydabûna wan a piştî hingê jî peçka duyê gotinên mezin a ka çawa dem demnasîn tê de hatiye yanî werzê salê hemî Nêzîkî 200 gotinên mezin a me dikîne ew ê dê tu yê vekolîn. Ev e çend vekolînekên meselen bîr û bawerê dikevin de. Bo çi bîr û bawer li def afretê jinê peyda bûne. Bo çi li def ewî dê peyda bûne. Bîr û bawerê ayînî çend kartekirin bîr û bawerê diyên me kirine. Meselen gotin çi ye û meselen niya dî metel çi çi cewazî di maberê de. Muhîm çend vekolînekin. Dîsa saloxet heyranokê me berî nike jî got ev saloxet heyranokê de. Ev e vekolîne be jî. Vekolîneke taban geleka berfireh heye. Behsa hemî diketin. Ciwaniya bejn û bala kiçûka re kar û kokê wan, zêr û zînetê wan. Ev te kî salê çap kiriye? 2000 û barim 2007 heştê çendê Yeketiya Nivîskara 2008 hatiye çapkirinê. Yeketiya Nivîsera wê ya çapkirî. Evel Enstitûya Kelepûrî Kurd taban heşta tayê sê Dihukê nehatibû vekirinê Silêmaniyê çap kiribû. Ev jî çend vekolînekin çîrokên folklorî de. Ev jî wekî kesayetê serekî çîrokê de me got ev behsê rêbazên morfolojî kir çend nimû ew ê dî me çîrokê kurdî şirove kirine. Muhîm hemî peywendî bi çîrok û çîvanokê ve hene. Û ev e dumahîk pirtoka te ye ya ji min ve remz. Dumahîk piştî dîwana Mala Yûsifê Kêseyê jî derketî piştî vê. Ev e berhemê hejdê bû ya nozdeh jî çap bûy. Ev e remzê morî teban yo berî dumahiyê bûye. Dumahîk pirtoka te dîwana. Dîwana Mala Yûsifê Kêseyê berhemê nozdeh bûye min yê hatiye çapkirinê berî teqrîben 20 roja. Yanî te kom kiribû? Ew komkirin û vekolîn û pêşkêşkirin bûye. Lê ev remzê morî teban ev e jî vekolîne ku geleka berfireh e li dûr morî. Jiyana morî de, pêkhata morî de, cûrên morî de muhîm çi peywendî bi morî ve heye. Wekî berî nike me jî gotî mort hemîn ediyana de, bîr û bawera de, ew ê diya de û piştîngê mort edebê folklorê devera Behdînan de. Yanî mort çawa di heyranokê de hatiye, mort çawa meselen bo nimûne di hêbê jî çîrokê de hatiye, çîvanokê de hatiye, stranê de hatiye. Pertokê te nêzîkî 20 pertokê çapkirî hene. 19 çapkirî ne. 19 çapkirî ne. Çapkirî ne. Baş e Seyda ez ê pirsyarekî jî yanî bê te bala min. Tu digel wê boçûnê ya dibêjî edeb bi hemî janerên xwe ve dibîte zamanek, zamanekî netewî. Baş ev zamanê he em çawa dişên biparêzin yan jî em çên pêş va bibe yan jî em bişên hîfazê li ser bikin. Çi rêk hene yani? Belê, ji min were Eger me vêtin em edebê xwe re vêce her edebê hemî bore çi folklorê de bîtin, çi çîrokê de bît, şanoyê de bît. Ji ber gelek milet hene li efo, gelek milet hene ne bes nasyar in tenê şaristaniya medenî û şaristaniya pareyî û gelek gelek milet hene yê yanî yê zengîn in merifî, zengîn in bi zanebûnê, zengîn in bi çîrokê, zengîn in bi dastanan. Yê ne bes tenê medeniyet û şaristanî di pareyê û iqtîsadê de ye. Helbet parastina vî samaneyê edebî gelek e bo her miletekî çunkî ev edebiyat bîte nasnama milet û pê tête niyosînê mileta herkê. Girîngiya vê jî di vê çendê de ye em dê çoşên girîngiyê jî pê deyin. Ez eger behsê nimûnekê bikim par li konferansekê Weqfa Mîzopotamyayê li Diyarbekirê ez ê amade bûm taban her zankoyeke mamosteyekê wan li wê rê bû yê Bîngolê yê Dîcle û evê te wê diyê. Taban wana behsê ezmûna xwe kir rastî yanî hindek kar wanê kiribû nimûne. Ew vekolînê tenê rêbazê di vekolînê nîşa qutabiyet xwe dikin fêr dikin dê tu çawa ev rike tiştî kom key destpêkê dê nîşa den piştî hingê ew ê tenê kene erk ser wana dê bû me çî meselen tu li ser gundê xwe keltûrê xwe xir dê bû me xir vekey dê xir vekey dê înî yanî ev e pêngaveke gelek a giring e qutabî hem dê nimrêt xwe pê wergirîtin hem ev samanê wî gundê heye wî miletê henê çirê kir jî parast. Yani yekî ev rike her çende li zankoyên me jî ye ku dibêne ve çend sal e lê dibîtin vî şikil heye gelek berfireh hene kirbîtin. An e ku dibên hêşta eger ber berêdana qutabiyê zankoyê ku çi dev ke li ser hozanê bimêsî li ser çîrokê bimêsî li ser mamkê bimêsî li ser werhe bimêsî dikete dergeh hemiya. Taban ev e pêngavek ku gelek ku giring e. Samanekê mezin dê xir veketin. Piştî hingê dişên wilo ku dibên pertûkxanê ne hemî bîte pertûk jî. Bes wekî wek fekolîn wextê hate sernivîsînê wekî ev derge hatine komkirinê piştî hingê dişên vavartinekê, vajortinekê, serra dubêjinkirinekê di van babete de bikin. Yani dê bo me gelek tişt xir vebî di van rêkê tenê bi rêkê sanî hem qutabî jî dê çê dibe kulîna xwe di van asta de dê werî tu nimrê xwe dê pê wergirîtin hem şilayekî jî ve wek milet Dê dê samanê xwe xirê parêzîtin. Lê gelek ji lewnekê geleka giringê ev kes zonkiyên me gelek giringiyê bidene hendê. Yanî ev rike bo nimûne min kitêb pirtûka gundê Şêlaza çêkirî ser gundê Şêlaza 320 laper e. Ev 320 lapere de her tiştekê peywendî bi gundê Şêlaza ve hey. Hemî bora de dîrokî de, cografî de, ramyarî de yanî her tiştekê vê gavê te ji gundê Şêlaza vê din. Zin ev rike heger zonkiyên me ev rike hema her berê qutabî bidenê dê hela here ser gundê xwe Ku te çi heye binivîse. Yanî her tiştê. Te merkezek heye cihek senterekî yê vekolîna tu tê de şûl ket yan kar ket yan jî hema her mala te mêza te. Nexê hema ya me her ku dibên karê te. Workshopa te ewe ye. Hema ev ye tu ew dibên ev hemî bizovên me bizovê toke kesî ne. Piştevanî jî taban me nîne. Çunkî heger ev rike me ew piştevanî hebîtin yanî me senterek heba û çend kesê şehreza di vê re de bana lijnê cuda cuda hebana. Meselen ev rûke hindek hevan o, bes ku wê tu li ser stranê kar key. Karê hewa dê stran bîdin. Tu dê li ser heyronokê kar key, tu dê li ser çîronokê bo me kar key, bo nimûne. Yanî kiribûne lijne lijne û ev lijne tenê ku dibên piştevanê lê hatibû kirinê ya madî û manewî her du. Taban dê tiştekê gelek hête kirinê lê heta nûke li vê re hikûmeta me dibîtin hêz di vê çendê de nekiriye. Min berî nûke jî gote te ev tiştê hat bîte kirinê jî li Kurdistanê û li deverên me hemî Karê Şiyanên takekesî bû. Yê takekesî yanî heta hikûmetê ew piştevanî li te nekiriye ku tu bi şey bêjî wela heke ev piştevaniyek ku madî jî li min biketin. Yanî heke ev ke bo nimûne ez nêzîkî salekê ma me vê pertûkê ve min berhev kir. Bo nimûne eger hikûmetê sibê ji min wergirtibû ku bi deve heqê zehmetê te hinde bû te û ewan bêjî çop kiribû. Ez do şêm zîtir pêkê dî rabim. Bes eger ez rabûm min min ev şînewarê devera Behedî şînewarê devera Behedî nan devera Amêdî taban şînewarê sîh gund dixir vekirîn pertûkekê de. Senterê beşek jî yê zankoya Duhukiyê çop kirî. Mafê min di vêre xirê de çi ye nêzîkî du sal ez mame bi kurkênê ve sîh sîh dane dane min. Yanî rêje 5 sadê tu şê bêjî wek pertûk dete te û tu ji hemî mafê xwe jî xilas jî. Mafê çopkirinê dê bi wan mînî din. Yanî xilas. Bes em vê re jî ser vê re jî me em bêjin bila bes berhemê me nemirîdin. Nemîte. Bes tu xizmetekî bes xizmet kirin bîdin. Lewanî ke ev rike hikûmeta herêmî ew giringî nedaye nivêserî. Nedaye ew êdî lewanî ke edebê me, samanê me gelekê maye windabûn. Gelek giringî pine, gelek neşên serkar bike, neşên gelek. Yanî tu ji edebê xwe najî. Ne, bilekis em ê ji ber em ê ji ber berîka xwe danîne ser. Yanî eger ez bêjime te pertûkê gundê Şêlazo min milyonek û 650 dînar wek pore ji berîka xwe jî ji bilî zehmeta min hemî min ji berîka xwe jî dayê 200 hezar jê bû min ne zivrîve jî. Yanî ne mo bes. Bes te dîsa bo min negot ev eşqa te ya wisa zêde bo bo vekolînê û filklorî û heyranoka û çîvanoka û dastana yanî çi çi egerê wê ne? Bawer bike eger egerê serekî li salê heştêya de wextê em qutabî taban givaştinê rijên û Iraqê li ser me li ser zimanê me li ser netê me li ser keltûrê me gelek bûye. Da heta sekê me me êk wana Kurdî bi tenê hebû. Ew wana henê jî pitiriya wê date îhmalkirinê pişt guh vekirinê dibîte wana Kurdiyê te hedê mamosta dibit her ne. Gora ponê bi xwe tabkonê bikin yanî min bere xwe doye ew henê ku dibên ji dijminateke mezin li gel tête kirinê. Piştî em hatine amade pêşesazî jî li wêrê mamosta Hecî Caferî taban rêza îhtiramên min gelek bi wî hene. Yekemîn kes bûye li wêrê em pitir han dayîn. Berê me da komkirina folklorî. Ewî got her yekê min divêtin bo min ev ke raportekê bînît bo ev sala ser deh nimra ye. Divêtin ji 25 lapara kêmtir nebît. Her çende ku dibên şilayekî be wî jî wek mifo bi xwe jê dît. Lê bo me jî bo palderek wextê em çûn me ev tişte kom kirî. Bo palderek pitir viyana me heza me li ser vê re zêdetir lê hat ku em pitir biçîn. Yanî qutobiyê tevalê min wextê heta çûn 25 laper bû min bûyînayn. Wekî nûke li bîra min e min raportek bûyîna 89 laper bû. Yanî heza min pitir em nav gundo de dijiyayîn jî ev e jî paldereke dî. Ev projê te seyda yanî berdewam e projê te? Xwedê heta nûke wek komkirin komkirina folklorî teqrîben min gelek berdewamî nemaye tê de. Bes wek vekolîn Hizrêt boş di serê min de heyîn û teqrîben her sal ez ê pertûkekê duya jî digihînime çapê. Te li bera nûke tu çi bike? Min teqrîben tiştê nûke ku min min li ber bû her çende min vekolînek berî nûke nifrîn di heyra nûke de wergirtî. Lê wek projeyê di serê min de ew ê wekî çawa remzê morî di edebê folklorî de nifrînê di hemî bûwara de wergirim. Ne bes di heyra nûke bi tenê de. Yanî eke ez wê jî wergim dê bîte pertûkeke gelek a mezin û di hemî ciwarê di folklorê de. Profesor Profesorê Kurd yê navdar Ezzedîn Mistefa Resûl dibêjît mar sîmbola şerî ye di efsanên Kurdî de. Yak nimûne ejdehak. Te tiştek wisa ser ejdehak jî nivîsandiye? Ejdehakê yanî çîroka Kawa Yasînkar û Newrozê. Me Dastan. Rast e li wêrê layek dibêt bes eger em me ev şirovekirine dikî pertûka xwe dayê di hemî çîrok û çîvanokê de mar ne sembola şerî bi tenê ye. Gelek çîrok û çîvanok me nimûne tînan kesayetiya harîkar e bo kesayetiya serekî di çîrokê de yan çîvanokê de. Nuke rast e çîvanoka Mîrza Mihemedî gelek û berbelav e û mareke û têtin Konya gundî asê diketin û eger her rojê gencekî nedenê Gelek cara dapîra me ev ev gelekî tê. Bes gel wê rêjê re eger bo nimûne çi çîvanokeke dî bajêrê Sedqê yan em bêjîne çîroka çîvanoka Sêva Daxwazê ew jî marekî ejdehayekî gelekî mezin e tu xwe li dûr bajêrê xiret alînîtin û demê hakimî divêtin qahremanê çîvanokê berî dete rêkeka çûn û nehatinê de jinketî bû bimînin virê dikete Sêva Daxwazê bes wextê çî te wêrê li vêre ev marê henê ji dîr gazî dikete dibête Ya Feq Mihemed were ez an tîp çi hatî? Yanî gel taxivît û rêkê nîşa detin û dê çawa çet ba jêrê dê û dê çawa sêva înî û li vêre dim wekî dibêjî tê jî hera piştî heta heftiyek û dî dixwe li te girim ev bo jêrê te ye. Mano li vêre gidisekê ez der mal li vêre ne simbolê şerê bûye. Kesayetî harîkar bûye. Yan çîrokek adî me ya xewn ya hey ko çawa hejarek diçît xewnê di hakimî bû bêjî teban çi ji xewnê tu nizanî. Seyda te boçî te hewl nedaye tu van van çîvanoka van çîrokên kurdî Tu bike meselen animation, tu bike flam kerton, tu bike yanî tiştekî bêhtir kesek mifayê jê bibînît. Yanî hema li ser laperê ye û ya ya li ser refkê ye em îhtîmal e kes nexwînît yan jî texeka kêm bixwînît. Ev e vêca nabîte erkê me, em wek nivîser me berhemê xir vekirî. Me guhandiye pertûkxanê ya hatiye çopkênê. Ev sînema karê me tu di borê tenê de kar dikin. Taban divê gavê bike Tu çi vike bangewazî bo wa? Divêtin ew xwe mesela me got li vêre ev tiştê hemî zankoyên me divêt rorekê gelekê giring di vara de hebîdin. Nuke meselen pişka dramayê me ye hey di zankoyê de. Ya şoniyê me ye hey. Yani divêtin mamostayê tenê berê qutabiya xwe bide te wêrê. Here filan pertûkê bîne. Yani bo nimûne Me hene yanî pertûkên me salane bi dehan qutab yê yê zankoyê tên hedef min pertûkên min diben. Çimkî mamoste bête dê çî bû çîrokekî înê filan bîtin dê ke vekolîn dê bo nimûne çîvoneka min e gayê sor li zankoya Zaxo yekî de vekolîna qutabiyekî ya hem wergêraya zimanê îngilîzî û hem vekolîna xwe li ser çêkirî. Îzin ev ke zanko diçe vê rolê hev bînîtin. Yanî me têkist bû kom kirin, me çop kirin, me gihande ber destê wan a. Pêtiviya me got warê dramayê de vêca çi hunerê pişka hunerê ciwan bîtin, çi di zankoyê de bîtin, çi sînemakarên me bin. Ev ê tenê pişên mifayê ji van çîvanekê te wergirin, ji van dostana wergirin, pişên filmê di baş jê çêkin, film kartonê me yanî bo nimûne eger bihên. Sakinê daha film kortun me hey yani zeng û benga me ev ke nefs Sovyet Almanya de ye hey û yo bûye çîvanok jî. Li vê re eke sakê zeng û beng yê bûye film kortun bes mixabin yani hinda destkarê tu wesfê tê de tîne kirinê heke tu çi çîvanoka ye ka çawa wextê ev ew diye mabeyna gurgî û ew çîroka yani bû nimûne ez zanim li vê re mixabin wextê min foyê jê bînê şinî ka ew yê destkariyê tê de kî çin min qesê de te zikê wî şeq ket û berav ket yanî mixabin hindek destkariyê tu wesfê tê de kirî yanî tama folklorê tê de nehêlaye. Yani vê ev e heta yani heke tiştekî wisa kirbî jî pêtiviyê ev rike ne bi şikilekî wisa bîtin yanî rûyê rûyê canê vî folklorê henê pête şêwandinê pendek tiştên neyên ber ew. Seyda ez demê me dûmahî kat ez gelekî spasiya te dikim ku tu ev roke mêvanê me bû û ev zehmet jî me bû te çêkir. Eger te peyveka dûmahîkê hebî tu çêkirin. Wela peyva min jî em ez jî dubare spasiya bername wisa û Kenalê Behdînan Sot kem û vê mêvanî û vê vê danûstandinayê xweş û vê êvarê û umêda û hêvî daxwaza serkeftinê û berdewamiyê bo te jî dixwazin. Bînerên hêja, bi vî awayî em gehijin dûmayîka vê xelekê heta em û hîn û civanek dîtir bimînin xêr û xweşiyê de.